Êvara roja duşemê 17 meha dû 2020 li Hewlêrê Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê pêşwazî lê James Jeffrey şandeyê taybet ê Amerîka boz Sûriye û şanda pêre kir. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê tekez kir ku wê di hewlên xwe de bo nêzîkkirina aliyên Kurdî de lê Sûriyê berdewam be û dê piştgiriyê li her gavekî ji bo rêkeftin û yekrêziya Kurdî bike ji bo dabînkirina mafê gelê Kurd û pêgeheke baştir di dema niha Sûriyeya paşa rojê de. Di wê kombûnê de dawîn pêşhateyên rewşa Sûriye û hewildanên navdewletî ji bo çareseriya krîza Sûriye dubare vegera aramî û aştiyê û rawestandina şer û kuştinê hatin guftugû kirin. Her wiha, rol û amedebûn û karîgeriya hêzên herêmî û navdewletî jî li Sûriye pêwîstiya hevkarî û hemahengiyê navbera hemûyan de bo dîtina rêkeçareya siyasî, aştiyana û parastina aramî û siqamgiriyê li navçeyê bigiştî hatin tekezkirin. Di veşekî din yê wê kombûnê de behsa dawîn pêşhateyên rewşa Iraqê û hewlin bo pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê û helwesta Herêma Kurdistanê di vê derbarê de bigiştî hate kirin û ronî xistin li ser metirsiya serhildana terorê li Iraq û Sûriye û çawaniya rûbirûbûnê bi hevkariya hevpeymaniya navdewletî her wiha behsa peywendiyên Herêma Kurdistan û Bexdayê û çareserkirina kêşeyên navbera wan de hatin guftugû kirin.